Li devera Badînan du berbijêr li ser lîsta Komela Îslamî Kurdistan ya jimare 194 beşdar in. Du kesayetî ku cihê baweriya dengderan e û bi dîdevaniya xelkê Duhokê ji hejî ne bibine parlemantarên Kurdistanê. Mamosta Îsa Sadîq Berwarî berbijêrê jimare 13 ye. Xudanê çendîn bawernamên giring e, ji wana diplom zanistên îslamî û 20 sala wekû birîn pêç nav nexweşxane û bingehên saxlemiyê de kar kiriye û yek ji projeyên wî yên giring nehêlana bêkariyê û dabînkirina delîvên kar ye bo gencan. Îsa Sadîq Berwarî, kandîdê jimare 13 min projeyekê hey du xala pêk hatiye, du tewere. Tewerek serhindê ye başkirin û pêşvebirina kertê saxlemî ye. Kertê dî yê projeyê min nehêlana betalî ye ew jî çend xaleka pêk hatiye. Bi anahiya Xwedê înşallah ekem çûne perlemanî dê wek şexis ez ser van her du proje şûl kem û her wisa wek lîsta Komela Îslamî ser wî projeyê kamil ev ê têr û tesel me dane em dê ser şûl keyn. Me dîv şanê dixwe hemî ehzaba hewlê dan ku em sicila dengdera tomara dengdera paqij kin. Me geleka paqij kirî li dîv şanê dixwe taban bi rêka komisyona bala. Vêca em xelkê dinya dikin yanî tezwîra berî vê gavê hatiye kirin vê carê nehate kirin. Em nabêjin êk carî nehate kirin bes gelek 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 kêm hête kirin înşallah. Vêca em xelkî aram keyn bêne dengdanê û baweriya xwe bidene me. Ev e yek. Layekê dî ve bila ew tarîxa me bixînin ku em berî hingê çawa bûyn û em dê çi keyn. Mamosta Siwar Omer Rêkanî berbijêrê jimare 29 e. Bankxwazekê genc e û helgirê bawernama masterê ye bi eqîdeya îslamî. Bo mawê çendîn sala xizmeta pertûka Xwedê kiriye û çendîn zarok û genc fêrî xwendina Qur'ana pîroz kirîne. Çendîn proje di bernameyê wî de hene ku dê xizmeta xelkê Kurdistanê bi giştî û devera Amêdiyê bi taybetî ken. Devera me nêrwerê kam taybetî eve çend sala hatiye firotin. Gelek ca meselen dê behsên dê bê behsê Kerekîkê û behsê Şingalêken xiyaneta wê bes xiyaneta devera me hêjta behs nekiye. Eve 27 sala hatiye firotin. 27 sala ge belku yê Kerekîkê û Şingalê biçin biçine malê xwe. Yên me xwe neşin biçine ser gundê xwe jî dê topbaran ken dê hêne şehîdkirin. Gelek dê bêjin me barî nemaye ev kondî dê çinê derewa me dikin. Xelî dê dengê xwe dite derewîn û teb'en dê derew pê kin. Bila mirovê direwîn nehilbijên da xelk direwa pê neketin. Ji ez hêvîdar im ji ber hindê ev xelkê hatiye bihêvîkirin bila bi xwe van bigurin ev ê ev ê direwa dikin. Ew ê zanin çend sal e 27 sal e ceribînin direwa dikin. Hindek têşkêt wê dijê derekeftiyê direwa dikin. Bes bila berê xwe bidine wan ev ê ceribandî. Kî ne mirovê rastgo kî ne yanî pişta xelkî bû. Ji ber helwîstên ciwamêrane yên Komela Îslamî li demê borî û berbijêrên wê yên dilsoz û destpak û îmandar, dengderên devera Duhokê piştevaniya xwe bo berbijêrên lîsta 194 diyar dikin. Wek nêzîk ve em Seydê Îsa nasî kesekê rastbû, hejî û yê dîndar e. Em bêjin heger xelkek dengê xwe bide dê dê bide cihê baweriyê û dê şêt xizmeta miletê xwe ket. Em di dengê xwe de ne kay sura û di gelek denga jî û îhtîmal e yanî rêjeka zêde çiku vê carê me baweriya bi xwe hey û înşallah em dê êkê êkiş badîna dê çîte perlemanî. Destan nadahêlîn û dê berdewam bîn, dirûşmê lîsta 194 ya Komela Îslamî ye bo Perlemanê Kurdistanê û berbijêrên wê li Duhokê jî şiyanên helgirtina vê peyamê û xizmetkirina xelkê Kurdistanê hene. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.